مرحبا تماشاوانên hêja. Em bi bernameya Dîroka Kurdistanê careke din li pêşberî we ne. Me berî vê qala şaristaniya Hûriyan kiribû. Di bernameya îro de jî em ê qala şaristaniya Qasîdiyan bikin. Ka em bi hev re binêrin Qasîdî kî ne û çi kirine. Weke berê jî me gotibû, Qasîd perçeyek ji civaka Hûrî ne. Kurdên herî resenin. Du carî dest ji çiyayên qedîm Zagrosan bernedane. Ji çiya û zozan, gelî û newalan gelek hez dikin. Pêşiyê dewleta Gûtî an jî Kurtî ava kirine. Piştî îtîfaqa Gûtiyan têk çûye û Gûtî bela bûne, demekê dibin serweriya Sumer, Akad û herî dawî jî Babilan de jiyane. Cîranên Qasîdan ên li çolan ji dema Gûtiyan ve her tim êrişê wan kirine. Di serdema Sumer, Akad û Babilan de jî ev rewş negweriye. Qasîdan pêşiyê li derdora Kirmanşan û Hemedanê şaristaniya xwe ava kirine. Pişt re jî ber bi Rojava ve belav bûne. Bi gelên din ên ji ber zilma Babilan perîşan bûyîn re di nav hevkarî û îtîfaqê de bûne. Tê texmînkirin ku paytextê Qasîdan bajarek bi navê Kardûnaş bûye. Lê piştî Babil bi dest xistine, bajarê Babilê kirine paytextê xwe. Qasîd di pêşengiya Gandaj de li hemberî Babilan dest bi şerek dijwar kirine. Di encama şer de dewleta Babilan têk birine û Babil girtine bin serweriya xwe. Serweriya wan bi qasî 150 salî dewam dike. Qasîdî di wê pêvajoya serweriya xwe de bûne hêzeke mezin a wê serdemê. Ala Qasîdan ji heyvan nû û rojê pêk tê. Berê heyvê li jor û roj dondirê wê de ye. Heta demek nê jî li ser Qasîdan zêde agahî tune bûn. Lê di lêkolînên arkeolojîk ên li Misrê de gelek tablet derketin holê. Beşek girîng a wan tabletan ji nameyên di navbera Qiralên Qasîd û Misriyan de pêk tên. Qiralên Qasîdan ên tên zanîn: Gandaj, Agum, Kastilyaş, Kastilyaşê duyem, Agumê duyemîn, Barnabûrawişê yekemîn, Kastilyaşê sêyemîn û gelek qiral hene. Xweda û xwedawendên Qasîdan biyên Hûrî û Mîtanyan re hemanin. Lê xwedayên wan ên cuda jî hene. Wekî Sa, Sûryaş, Şîpak, Marûtaş, Bûryaş û xwedawendên mîna Mîrîzî jî hene. Qasîdan ji xwedayê Babilan Marduk re jî rêz girtiye û bi vî awayî dilê gelê Babilî yê dibin serweriya wan de xweş kirine. Qiralên Qasîdan gelek qanalê avê çêkirin û pergala avdaniyê pêş xistine. Her wiha xanên bazirganiyê çêkirine û bazirganî pêş xistine. Di aliyê mîmariyê de jî karên gelek baş kirine. Avahiyên mezin, bawergehên dîwarê wan xemlandî û qesrên beybet çêkirine. Li ser sînoran kevirên bi navê Kudur û Danîn û sînorên xwe girtin bin ewlehiyê. Lê serê Qasîdan her tim bi cîranên wan ên başûr Elam û yên li Bakur Asûran re di belayê de bû. Ji ber vê yekê Qasîdan bi Misrê re têkiliyên dîplomatîk danî. Piştî Mîtanî ji holê rabûn, dewleta Asûran bihêz bû. Piştî demekê Misryan bi Asûran re jî têkilî danîn. Ji ber vê têkiliyê navbera Qasîd û Misrê xirab bû. Li ser vê yekê îtîfaqa Hîtîtî û Qasîdan a hevkariyê pêk hat. Qiralê Hîtîtan Şupulîma bi keça Qiralê Qasîdan Bûryaş a bi navê Malgînan re zewcî. Li hemberî Asûr û Misryan alîkariya hev kirin. Lê dewleta Qasîdan ji ber êrişên Elam û Asûran gelek qes bûn. Di dema Kastilyaşê çaremîn de Qiralê Asûran Tîkultî Ninûrtayê yekemîn êrişê Qasîdan kir û paytext Babil girt û dawê li şaristaniya Qasîdan anî. Di serdema hikimdariya Qasîdan a li Babilê de di aliyê çandî, wêjeyî, mîmarî û siyasî de gelek pêş ketine. Çanda Babil û derdora wê ji nû ve afirandine. Her çi qasî piştî mirina Qiralê Asûran Tîkultû Ninûrtayê yekemîn Qasîdan ji bo demek kin cardin hakimiyet girtibin destê xwe jî vê zêde dom nekir û berî zayînê di sala 1755 de bi tevahî ji holê rabûn. Belê temaşevanên hêja, em li vê derê gihîştin dawiya bernameya xwe. Di bernameya pêş me de em ê Mîtanyan bigirin dest. Heta wê demê bimînin di nav xweşî û aramiyê de. Dem baş.